Yê li ser mila lawê min e. Bêyî ku hûn tabûta wî ji min re vekin, ez nas dikim. Ez nas dikim ku lawê min e. Eger hûn çarika min bi çavê min girêdin û di navbera min û wî de çiyayekî deynin, ez nas dikim lawê min e. Giz li erd bim û ew li ezman be. Ji kê ve nexuya be, ji min ve xuya ye ku lawê min e. Ma çawa bû? Hûn çi ji min veşêrin, veşêrin. Lê ne ew. Dilê dayikê jê ve eyan e. Şeva borî wexta ku ez şiyar bûm, dilê min berî we ji min re gotibû, Ê şehîd lawê min e. Deka wî bi alî min de bînin û min û wî cara dawî ji hev re bihêlin. Tenê ez û ew cara dawî ji bo ez tabûta wî wekû dergûşekê ji xwe re bihejînim. Ez ê wî bibim zarokatiya wî û vegerînim. Ez ê jê re bêjim, Erê lawê min, kezeba min, te gotibû ez ê evîndar bim, te gotibû. Lê min nizanîbû ya ku tu jê hez dikî daxwaza cihêbûna te ji min dikî, te ji min distînî. Şert û mercên evîndara te gelekî giran in û ez nikarim bêjim na. Zimanê min şikestî ji bo te ez nikarim. Lê zû te ji min dixwazî. Ji nifkê de tu jî hema wilo bilezî. Mala xerabo hinekî din jî tu bima, hinekî din hema heta serê adara jî. Ji bo ez pêr bigiyamê gi min kar û barê te kiriba. Ez ê çawa servekirî pêşwaziya xêliyê te bikim di vê kêliya dawî de? Te ji xwe nepirsî, te ro li min teng kir lawê min. Ji bo te ez çi bikim? Ji bo te ez çi bikim? Ez negirîm. Hema ez nagirîm. Ez ê dilê xwe bi kevir kim û rondika ji rojekî din re hilînim. Ez ê li şûna te herim adarê lawê min. Di nav heval û hogirê te, hilm û eşqa te min bi xwe re hilanî. Ez nahêlim. Ez nahêlim zarokê ku ji te hez kiribin pê bizanibin ku tu çûyî. Ez ê wilo bikim ku tu bi min re yî. Li ku bim tu bi min re yî. Ez wek te nikaribim agirê Newroza bêxînim, hema ez ê bilîlînim, ev ji destê min tê. Ez nahêlim tu ji ber min fedî bikî. Min got qey tu yê min tenê yî. Lê çi bikim, axê zora min bir. Oxira te axêrê be lawê min, oxira te axêrê be. Ev şemal û şewq ji tava we ne Hûn doza şehê Em bêdeng û ken û lal bûn we zingil çêkir şehê Heger em îro nefesek bêmanet digirin ji dil Ronaya davêje hundir tê ji dergehê şehê Agirê nefta şilaxa mûyek ji şewqa we ne Hêza tarî tê ji xwarê ketiye ber rima şehê Agirê nefta çilaxa mûyek ji şewqa we ne Hêza tarî tê ji xwarê ketiye ber rima şehîd Ketiye ber rima şehîd. Şehîd, şehîd, şehîd Hûn soza me ne. Şehîd. Wekî wehşî û hindokan goştxwarê laşê mirî, berçemok û gur bi hev re tên çeperê şehîd. Em Huseyn û hem Hemze ne, vedikin fesla şehîd. Haşa ew lawê miryab in, lawê Quranên Mecîd. Em di sînga xwe dihêrin, qehr û setîpê di wiha dayika Kurdan dilêr çêdikin lawên egîd, dayika Kurdan dilêr çêdikin lawên egîd. Dewleta Tirk dixwaze ku carekê din perçeyê ji Sûrî dagir bike. Dixwaze miletê me bê qût, bê av, bê enerjî bihêle. Dixwaze îro karîsatekî mirovatî bê jiyankirin. Ev êrîşa li ser bendava şehîdan, êrîş li ser axa Sûriyeyê, êrîş li ser serweriya Sûriyeyê, şerê ku îro li bendava şehîdan tê kirin ne tenê şerê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ev şer bi navê tevayê gelê Sûriyeyê tê kirin. Ji bo wê em ji bo tevayî gelê Sûrî dibêjin. Îro li Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo rûmeta tevayî Sûriyan şerek tê meşandin. Pêwîst e di serî de hikûmeta Şamê helwest bidî nîşandan. Tu dibêjî şoreş çêbûye. Kanî şoreş? Îro dewleta Tirk tê hemwelatiyê te şehîd dixîne. Êrîşî ser axa te dike, li ser welatê te dike. Lê heta niha mixabin hîn jî helwestek derneketiye holê. Herwiha em ji raya giştî re ya navnetewî re dibêjin. Hûn dibêjin pêvajoyekî nuh di Sûriyeyê dest pê kiriye. Lê îro dewleta Tirk li ser gelê me bomba dibarîne. Simbel û zeytûn li bejna horiya nava çema Ev dera her tê parastin xwîn û xweydana şehîd. Wan şokanê xweşkanê ye Êksîra jîna me ye Barana hûr lê dibare Tê ji ewren we şehîd Barana hûr lê dibare Tê ji ewren we şehîd. Va ji devla qenc mirovan em dikin cenga giran Keriyê hovan lek bi lekin temayên qama we şehîd Va ji devla qenc mirovan em dikin cenga giran Keriyê hovan lek bi lekin temayên qama we şehîd Yê li hespê sor siware YPG çavên me ye Ew li van deştan dibeze radike tola şehîd.